Kovara binavê The Time bajarê Amedê xist listeya cihên bêhempa yên cîhanê ku bên dîtin. Kovara The Time listeya cihên bêhempa yên cîhanê ku bên dîtin eşkere kir. Di navê de Ekspresa Amedê Bakurê Kurdistanê jî heye. Di koverê de dan zanîn ku Ameda Bakurê Kurdistanê çandekê wê ya zindî heye û bajarekî ku piranî Kurd bi şanazî lê dijîn. Ev yekê karsazên Amedê nirxandin û gotin ev şanaziyek e. Semedi turizm berdim mara vatu şima secaest ki şima şehri bigeyri en zavrınca veyra Mezopotamya ekspresi simanı nizdehut saru xebeteni mavoni navabir mazoni çünkü Mezopotamya mavoni hemmeca o taraveciya navayev tarihi estu mava başlaka inke dünya di hini mazoni dünya di ki auta navayev sefer estu auta tenaniyo hem Mezopotamya jor hem zi Mezopotamya cer. Hêjay gotinê ku xîzmetariya Hesinê a bi navê Ekspresa Mezopotamyayê bi pêşengî û bi piştgiriya jora bazirganên Amedê dest pê kiribû. Karsaz amajê pê dikin ku biriya kovarê hemî cîhan pê hesiya ku li Bakurê Kurdistanê de aramî heye. Bajarê Amedê bi çanda xwe, bi dîroka xwe û bi xwarina xwe ve li rojhilata navîn de binav û deng e. Hêvî dikin ku geştyarên biyanî zêdetir serdana bajarê Amedê bikin. Vakti nava raporda vuta eyma sıkıntı çiyor sıkıntı ota veş ne zone terseni işte voni Suriye savaşı su ota voni ka enava ama vakti ki sey enava dergi sey time sey yevna dergi ke yin araştırmayı hukeni yani ünnoz güvenliksi hesap keni merdim şeri çiben neben aynoze hesap keni yayın keni inke konvera ovnia yeni zonuk rahat şenö beri buta en zav etkiyiz ayben yani yeni dünyada herkes bunu deme time nüştse ki rahat şonu yani en zav faydayız ayu Kovara Time'ê de behsa Ekspresa Amedê û sahatiyek kirin. Riya Hesinîya bi navê Ekspresê ji Enqereyê heta Amedeyê bi dîwarên bazalt ên reş ên balkeş ên ku di sed sala çaran de hatine çêkirin ve hatiye xemilandin. Bi piranî û bi serbilindî kurdin. Xwedî çandekê bajariya zindiyê ku ji perçeyên din ên Tirkiyeyê cuda ye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.